Rêkê de dihatin digihêne yextiyarkê. Yextiyar jî 80 salî ye, 70 salî ye. Dibê ka apê apê Sofî ji me re meselakê bêje. Dibê la wallah nizan mesela bêjim. Bê çilo tu nizanî bê wala ji nizanim. Û kalo dine ber engişka heta têne ber gund. Keça paşê di qesra xwe de dibênî ku heme sê heb gênc û kalo dane ber engişka. Ya Rebî çima lo vî yextiyarî dikin? Wala tên têne heta gund wala engişka lê dixin lê dixin digihêne nav ser bêndera. Digihêne gund kalo bi rixkî ve çî û her sê gênc li hevdî dibê nesekinin keça paşê destê xwe ji wan re bilind bikî dibê nesekinin werin. Dibê çi bi werin jorê. Xulamê xwe dişênî. Têne jorê dibê çima wel vî yextiyarî dixist? Ê dibê wallah digotine min digot me jê re got çîrokê bêje û me kir û nekir got çîrok negot got min tiştek nedîtiye. Got zû her vek nextiyar ji min re bêne. Got çûn extiyar ji nîvê rê ve geran got her sê gênca got dewin her neyşê min li wan tinîne û gota kalo gorûne. Got apê Sofî got hê. Got ka meselaka me bêje. Got la walla nizanim mesela bêjim. Got welleh got nebêjî ya zê serê te jêkim. Got la bi Xwedê bi serê min jî jêkê ez nizanim. Tiştek nehatiye serê min. Got bira got walla. Sûnd xwar got tiştek nehatiye serê min. Emrê min 70 û tiştek e. Got kalo tu rûne. Got emrê min jî 25 sal e. Got ez ê çîroka xwe ji te re bêjim. Got kalo li pîrê histî ela li keçika pa keça paşê 25 sal ye. Û kalo jî 75 e. Li wir hisiya got de bêje bê tê çi bêjî. Got ez keça paşê bûm. Got ez sih bi qedir bûm. Got ez zeh bi qedir û bi qîmet bûm. Got hawlo xelk ji ber bavê min dinya ji ber bavê min dihejiya. Got rojkê ez me got çima evê xulamê ji xulama re digot çi? Berê ji xulama re. Zan nav kî ji war li niwa xulama dikir min ji bîr kir. Got xulamê bavê min hat got çima el Jinapa nemir. Got min keçika jinapa xwe xwedî kir, got min got ji xêra xwe re vê keçikê xwedî kim. Heta got mezin bû em nesîbî ye bi Xwedê. Got çima keçik nemir? Bi çûçk û keçik mir. Got min got got ez xulamê bavê xwe min got xulam xulam got hê got min got ji ber Xwedê star stara Xwedê keçika jinapa min e miriya tê bî bixinî binê axola û heta tiştik eqdê tiştik nabî. Got xulamê ji destê min girt bir bebek veşart. Wele bebeka me bi cî kir ku min got ji xwe bebek mir û çû. Ez ê cihê ji wan re bêjim. Got rok di dost tê got xulam bela xwe ji min ve nekir. Got la tê tê min bikî. Ku rot xulamê bavê min ê got bikê vekir got xulam dev ji min bernede. Got xulam çû giha sê heval çarçî hevalê xwe got keça paşê mehr kiriye. Haşir pîreka min e. Got vê gazê me binê canê re got her dikijî peyde na got bi aqil im got bî bahar. Got hermet got miha got ka camê veke got pencere vekir got îro firavîn kemey seh xweş çêke. Got ez giriyam ser halê xwe de got min got ya Rebî zê çi firavînê çêkim ez ê çawa bikim. Got wele rabû got min got pişta xwe da min got min bakirye got min got ka were got çi ya got min got didû vê barana wilo qelew bêne û fêkîkî qinc bêne xweş bêne me ka zê çi ji we re çêkim. Wele got goştê heywana dûvê barana ji min re nî û hêdîka min tev ji herê çêkir. Got min gota Sofî got min got hez dikî got Sofî got erê erê ez hez dikim. Wele got got min ji herê çêkir û hatin hez ew û her du hevalê xwe. Got her sê got tirq û êvarî mirin wê xwarina ji herê. Got min got ya Rebê alemê pêçek tu ez mame heyrî ka cezê bi her sê ka çawa bikim. Got apê Sofî ev qesa hatiye serê min. Min rabû xwe berda çarçefa xwe li xwe kir û min xwe nîvê şev xar bû min xwe berda ber denbehê. Wele got min êk himalek ji xwe re dît. Got min got himal got hê. Got min got mezê nevêga ew kî min heye cinazekî min heye carê sê vedigerî malê ha sê cara vedigerî. Ez ê her carkê zêrkî bidime te û tê bî berdî denizê gava vegeriya ez ê sê zêra bidime te. Sê cara vedigerî. Got himal got xanim tu zanî. Wele min raşt yekî li milê wî kir û çû. Got çû heta ber behrê berda behrê û vegeriya got min got ehva dîsa vegeriya. Got îdî jî li milê wî kir. Got her sê wî halî got sê zêrê xwe danê. Got min got heyra zê bi te re bê. Got bi te re nêm cenazeyê min vedigerî. Got pê re çime ber keviya behrê got got min teq li wî jî xist got ew jî berda ber behrê da. Û lê xist û çû. Got de ca pê sofî. Ah, mezê got ji yek ji bebekê bi rehma Xwedê mir got ev qesê qetil ketine stûyê min. Çar qetil. Got ji çilo te tiştik nedî? Got wallah min tiştik nedîtiye. Got je jinik rûnişt qîzik ser halê xwe wî de giriya. Got kê te tiştik nedî je rûne. Wallah naxwe serê te jê nakim.